Dermaleyên handanê dî sercem mamostaan vegirît digel ewên baykot jî kirî. Ev e gotinên Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Li dî rênmayên jimare 5 ku li 11 Kanûna duwêya 2017 Wezareta Darayî û Aborî arasteyî Wezareta Perwerdeyê kirîn. Li roja êkî Kanûna êkiya 2016 dermaleyên handanê xeric kirîne. Saman Sîweylî peyvdarê Wezareta Perwerdê aşkera kir. Dê bendê şeşê rênmayan de hatiye ku li dûmahiya 15 heyva êkê divêt em mamosta pabend bin bi dewamkirinê û beşên wan e gotinê. Gotî jî ew hatiye gotin ku her mamostayek divêt 24 waneyan bêjî di heftiyekê de. Bi vî şêweyê nîne çunku beşê waneyên mamostan li dîv bisporiya wan ciyawaz e. Sebaret bi baykota mamostan ku li Silêmanî û Helebçe û navçeyên diyê ku baykot tê de hatiye kirin amaje bi wê çendê hate kirin ku handanên mamostan bi ciyawazî dê hemî mamostan vegirîto. Dermaleyên handanê jî bi tenê bo mawê xwendinê ne û li du mahiya salê ew birê pareyê dihêta rawestandin. Ehmed Sabirî cêgirê Serokê Yeketiya Mamostayên Kurdistanê jî dibêjît ev e çareseriyeka demiye û hêvîdarên hikûmeta herêmê çav bi lîsta mûçexoran da bixişînît. Şiwan Qeladizî endamê Lijna Perwerde û Xwendina Bala li Parlemanê Kurdistanê gotî me bi Wezîrê Perwerdê gotiye ku êdî nabît derûnê mamostan bi westîto. Wesa biryare jî ku hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû handan bo mamostayan birê 150 000 dînaran bo mamostayên derve bajêra û 100 000 dînaran jî bo mamostayên di nava bajêran de xeric biket.